Bera. Merheba. Merhaba. Em Nomad Kurds. Em li Nashville dibêjin hewara merheba. Erê. Îro em hatin Broadwayê erdekî pir xweş e. Niha şev hatin rojî em vir bûn bi rastî. Ama dibêjin şeva Broadwayê pir xweş e. Em jî dixwazin îro nîşeva bidin. Kam biçin cada Broadwayê cadek navûdeng e li Nashvilleê. Kam biçin bibînin çi heye çi nînî. Erê hê jî dizanin mala me pişta me ye em kolan kolan Amerîka digerin. Heger hûn dixwazin piştgiriya me bikin. Bibin abonê qenalê. Qenalê me gel hevalê xwe parve bikin. Heger hûn ji amade ne. Kerem kin. En roja piçekî sebirsiz e. Em biçin. Roja em biçin. Go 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 go. Ev mikrofona me ye. Carekê yekem e bi rastî ez diçarim na derdor pir ye müzik heye deng heye. Ez nezanim deng tê an na ez hevîdarim deng tê. Carek dî jî ez dixwazim bo mîkrofonê wî diyariya xweş hewaleyê xwe Lorî Reşwan û Cumalî Badur gelek spasdar in. Gelek spas hûn gelek hêjan in. Înşallah vê vîdeo de dengê me bi xweş bibe. Arê tu jî amade yî em bimeşin. Em piçekê müzik gutara müzik bibin. Let's go. Ez dibêjim welcome to Music City. Hîn bi xêr hatîn bajarê muzîkê. Em niha li bajarê muzîkê ne. Rastî herî taybetî bajarê country muzîkê dibêjin. Muzîkekî ya Amerîkaya taybetî ye country müzik. Em ê niha li derdorê jinî şaha jî bidin. Rastî bajarek dînamîk e û enerjiya wê xurt e. Kam hêdî dî bigerîn bibînin çi heye çi nînî. Rastî cara min xemgîn dibe. Min nedizanî hevalekê me gul vêdê 2020 25 Desemberê Aralıkê yanî teqînê li vêdê çêbibî. Baş bî ji xwedê re kes nemirî bî. Û ev bînayên hene hemî gelê ji we zerar dîtibîn rastî. Ev hemî ne ji bendê niha construction heye nûga çêdikin e. Pêşan û 4-5 sala ez hatibîm vêdê ev cadegê ev jî qerebalix bî. Niha rastî gelê dikan girtî ne hê ser xwe venehatiye ev cade. Arî dizanî herî tiştê xweşa min çê çû? Çi bû? Stylê wan. Rast e cilgên wa û botên wa û şewqên wa fotelên wa. Ji biya botê qoboyan tiştê wisa vedirikin. Stylê wan pir xweş bû. Yani eger ez sê çar kes bibînim ez nîşan wê jî bidim. Xweşa min gelek çû. Zaten em ê biçekî bimeşin, em ê biçekî ser wê bajarê baxivin. Zaten armanc ev e ya. Em dixwazin nasina û her her du her erd Kurdî li bidin bibin ziman. Erê. Tiştekî din jî vîdeoya kê me tê paşê wî me Kurdên lê Neşvilê dijî da nasin. Hûn nikarin heftiya bê wê jî temaşa bikin. Baş e. Baş e. Ez dibêjim Music City Cairo ye. Arî ev pelawan. Pelavê kovboy hemî bi derdorê de ne. Yê zaroka kîjan. Ev jî bo Bi rastî cilên we jî û pêlovên we jî hemî staylên xweş in. Ya pir xweşa min çû rastî. Wala gelek xweşa min çû. Belkî dibe arê em biçin Goodwillê yekî bû dit. Erzan peyda bikin. Erzan peyda bikin bo te. Gerasî gelek bilawên xweş bi derdorê de hene. Kumkê wî jî heye, kumkê ji biya stayla cowboy. Tebî manaya wê kumêka vê bilawan cuda cuda ne. Ez bi rastî yê hemiyê nizanim. Niha em diçin erdekî hiç dizanin her der pardiye, derma pardiye pir xweş e. Gelek xweşa me diçe. Dînin, dînin vir heye. Ev qilabek 4-5 qet e. Rojûr rojûr ne li me biya me çûbîna mal de rastî. Em It's so cute. Herkes herkes keyfê ve şahane hene. Tiştekî din jî heye lê wêne kese maske nîne yani maskeye kesekî nîne. Nexa me herî arî. Em ê bimirin, em ê bimirin. Ev rast e. Em niha dijîn bila em bijîn. Rast e. Ne wisa rojo. Ev yekê gotibî ev şewqa vê avê jî heye. Gelek mirovê bêmal hene vê alî de. Mesela mirovê bêmal. Kolana den dijîn hene. Yani gelek mirovê bêmal hene. Tijî ne bi rastî. Ama kêfxweş in, kêfxweş diyar dikin. Hene ji wa rastî ew çi bêje kaxezê destê we de bêje ez pere dixwazim ez bi rola hewe nakim. Ez neçim ji bo xwarinê naxwazim ez ji bo Esrarê dixwazim. Ez ji bo esrarê dixwazim. Vallahi Ji gel ji dil in. Em ê sayînê ku bibînin em ê şa bibin. Navê barê jî Tekîla Cowboy. Tekîla Cowboy? Arî me parqekî dît. Erzan xuya dike ne we? Me wê rojê bû du saeta Me parqekî erzan dît. Pêşan û roj du roja motin, di sê roja motin. Me 35 dolar bû saet du saeta de wala. Piçkê zora me çû. Lê me îro pişkê belaş peyda kir. Me heyfa wê derêxist. Nashville paytexa Tennessee ye. Yanî erdekî pir nav û deng e ji bo muzîkê xwe. Yanî her kes heger dê country music dizane ne dizane Nashville ji bo bo bajarî ye. Mirovên gelek navdar û zana jî hatine vir. Mesela muzeya Johnny Cash heye. Em ê belkî bi piçekî bimeşin em ê nîşan ve bidin. Erdekî jî heye dibêjin Honky Tonk Central vê derdor de gelek her her delê de her derê de muzîkê cuda cuda heye. Tiştekî din jî heger hûn dixwazin vê Nashvilleê havînî werin ku derman kolanan konsera beleş bibînin her kes dermal e dans dike erdekî pir xweş e. Ka em bimeşin em bibînin çi heye çi nîne. Arî, herkes dibêje ya zarokê te hebe tu here mal de razê yani mesela waje hevalê me heye yani ez herkesî fehm dikim zarokê me jî gel me tê her dere. Keyfa te ye. Ne? Heyecana te jî heye. Çi? Em ê biçin bira. Müzik xweş e. Bê gel me. Tu jî werî? Demê xewê nayê? Na. Hê xewa te mayî ha, hê du saetê te mayî. Aferin. Netirsin, netirsin. Kengê xewa wî tê em disekin nerdekî roj radize. Zaten ne direng e vê alî de. Rastî erdekî pir xweş e. Bem dibe em Johnny Cash bibînin arê. Bê Johnny Cash dibe. Arê em carekî jî berz de bûn. Wala xuya dike me ji bîr kî bi cihê me xwest ku em cihê Johnny Cashê bidin nîşawe lê bayekê bloqek dî ye em ê bloqê de nîşawe bidin kam biçin. Em dîsa winda bîn. Cana windabûn baş e ku min tiştên nû dibîne cana. Gelek cana. Cihek rêyên xweş me dîtin. Cana tu winda dibîn rêyên xweştir û bedevtir peyda dikî. Hîn dikarî va vîdeoyan hemiya temaşe bikî herin qenalê de yek yek vîdeoyan temaşe bikin. Û derdora xwe ve parve bikin. Paşê Nashville, Tennessee em biçin ku derê? Xwedê ez nizanim lê em dixwazî herîm bajarek xweş dilê min de heye. New Orleans? Maybe nizanim. Heger hin bajarekî derdorê Nashville, Tennessee dizanin ji kerema xwe binê şîrove bikin. Em biçin vê dibikin. Em plan nadikin bi rastî. Arî qet plan nadike. Ez car car dikim arî qet plan nadike. Cihê em li bisekinin em nizanin niha. Li belê RV Park her der heye. Ji bo me dilê me rehet e. Em parkê peyda dikin wê dibin mala me. Erê rast e. Heger hunerdekî başûrî Amerîka dizanin xweş germ ji kerema xwe bêjin me em dixwazin biçin û em dixwazin Kurdên li vê derê jî dijîn. Na na na. Kurd vê derê jî dijîn em dixwazin wan jî nas bikin. Heger New Orleansê Kurdekî heye Bila binî binivîsin. DM'ê binivîsin Instagramê de em gelek kêfxweş bin nasina we jî yanî. Rast em hatî kî dê? Em hatî li cihê Muzeya Johnny Cash. Ev cihê müze müze Johnny Cash re çekîne. Yani Johnny Cash filmekî wî jî heye. Filmekî wî û em keyden ekranê wekî çawa deş zewaca xwe berde û hiş jinek dî kiriye ku ew jî muzîka country muzîkê dike. Çawa deş jina xwe berdaye û ji paşê hevdûre zewacî newî filmî de baş nîşan dide. Çunku evîndarê muzîkê jî bî. û muzekê jê re çekîne. Rastî wey babê muzîka ew jî wey babekê muzîka country muzîkê tê zanîn li Amerîka. Gele gele hejê dikin. Lê ez barim girtibe çêdibe girtibe muzê îro niha vê saetê. Erê rast e vê saetê girtiye rojê vekiriye wê rojê em hatin lê girtiye niha. Ev jî nîşan dide yanî tiştê ev motora wî ev jî tiştên wî ne rastî û muzê de jî tiştên xweş yê bi demê wî mayîn hene. Îş ev girtiye. She says, baby, it's 3 a.m. I must be lonely. Arî, em hatibên roj mirîşk xwaribim. Tu dixwazî se çar kelam neş mirîşka neş bî bêjî. Ka mîkrofona te. Rastî xweş bî, sire jî li ber deriyê hebî, roja motîn. Bijî hat bî chicken. Baykel va di navûdeng e mirîşke, xwarina mirîşka navûdeng in. Ji ber hindê hegî rûya bikevin Nashvilleê mirîşke wa tam bikin. Rastî min hez kir lê ez bayke herû naxwim. Çunku barekê gele yax bî lê mirîşke wa xweş bî. Tam biçin. Ew jî bayke dibêje cihê Fifth Broadway, ev cadeya Fifth e, Broadway. Cihê xwarina li vêdê zehf in. Tecûde restoran hene. Cihê marqên dijî hene, cila tişta jî difiroşin, ne sadece tişkê. Ez nizan vêdê çi ye? Zerya ev çi ye? Nizanim. Çalat. Dekorasyon ji bo Christmasê ye belkî jî. Arê heye di wê alî ka. Ha arê markayeke jî gelek bala min kêşe markaya naş naş. Belkî jî Nashville de heye. Ka ez nîşan ve bidim çi heye çi nîne çawa ye. Wala biraz stylek xweş e. Salaş dibêjin ya. Spor. A erê ev ê futbola ya Amerîkan futbolê ye rêsin. Tiger. Ya ew Tiger ye. Belkî rojekê em verin beyzbol. Ev beyzbol arê ne? Ta yê destê ba bibore bibore min bîr kir. Rastî erdekî pir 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 xweş e. Min gelek xas kir. Pir xwe xweş diyar dike. Ev jî erdekî pîzza ye. Pîzza çêdikin. Tamam. Carê dibêje piçekê behsa xwe bike. Ka ez bikim. Kengê ez zanîngeha de bûm ez çûm Ewropa. Belkî 25 welatê lê Ewropayî gelek jî bajarên Ewropa geriyam. Geran tiştekî baş e, gelek baş e. Tu digerî, tu dixwazî gelek din jî bigerî. Yani tu dixwazî erdekê de nasekînî. Tu nixwazî bêje ki erdeke eha mala min e ez ê êdî rûnim vir de salan bigerim. Bo gerî jî ez gelek fêrî tiştî nû bûm. Fêrî xwarinî nû bûm, zimanê, çandê yanî min guh fikrê min, ramanê min gelek guhran. Ji bo her demê her demê ez dibêjim kesekê ez dibêjim heger hîn îro dikarim biçekê perê te hebit an jî nebit yanî biçeyekî bo xwe ayar bike here bajarekî xweş bibîne. Îro em hatin Nashvilleê pir xweş e. Pir yanî xweşa me gelek çû. Reng û reng e, muzîk her der e. Yani rîxa mirov tê. Karê hin ji me ji hin ji werin ez dixwazim dara Christmasî nîşa we bidim. Ha, vê alî de ez dixwazim tiştekî bêjim. Her dem armanca me û arê jî ev e kî em dixwazin tiştê nû, her dem tiştê nû dest pê bikin. Qelemekî qelemekî min heye, îngilîzî ye, Zerya Site. Heger hûn dixwazin qenalê me tiştê me yê îngilîzî bibînin, ji kerema xwe bibin abone qenala Zerya Site. Ez ê gelek û gelek kêfxweş bibim. Gelek spas. Christmasê li her derê darên Christmasê çêkirîne rastî lê ez nizanim ev dar yê rastî ne an yê plastîk in hêvîdar im yê plastîk bin çunku plastîk in baş e şikê ji xwe derê yê plastîk in ji ber hindê baş e ku her sal ew qad dara qetil nakin çunku Amerîka her sal milyonan dar qetil dibin ji bo sadece Christmasê baş e ev ne plastîk in keyfa min jê re hat yê me jî plastîk ev 5-6 sala me heyî zeryayê kiribî yekî piçûk e têra me heye lê Ka em hin derdor dî jî dişiyab de rastî Nashville bajarê xweş e keyfa min jê re tê bajarê zû ku mezin dibe. Ev cara min a duyemîn e ez têm vê dê ez ez bawer nakim cara siyemîn ez ê were man nahêm ji ber dîtina hevalan çêdibes bêm lê wekî dî bû gerê ez dibêjim xwe Nashville têrê heye. Em nizanin ka pêşerojê biçim. Gelo hûn çi difikirin Nashville xweş e çû? Rastî ez nizanim yanî gelek insan dibêjin Nashville xweş e ku em dîtinên xwe bi hev re par vekin çendê me karî şîroveyên xwe li binî binivîsin ka hîn va şerhên welê hez dikin an nakin yanî rastî. Bi rastî vê demê de belkî Nashville ne xweştir bibe jî di her dem dibêjin ya min gelek bloga me xwend dibêjin kî hawîna Nashville pir xweş e. Yanî her der muzîk heye, tiştî wisa heye. Tiştekî jî bala min kêşa mesela kengê em diçin erdekê em Googleê dest meze dikin dibînin tiştê em çi dikarin bikin. Her tişt vir dibe tu tiket bikirî yanî bîlet bikirî. Tiket jî bi pere ne rastî. Ama bîletên wan jî çend biha ne yanî. Yê erzan 60 dolar e. Dixwazî biçî muzeyekê, muzeyek belkî ya normal 30 dolar. Ya 60 dolar, 40 dolar, 50 dolar. Ji ber me pişkê îlgînç e ji ber çi? Çünkü em Washington DC em Washington DC'ye dijiyayîn, New Yorkê em zanin. Rastî müze hemî belaş in. Me çûn müzîka, etkîlîka, şova beleş û erzantir. Yani nav paytextê Amerîka û New Yorkê her der wisa bû. Piçekî bala me kêşe me nexwast em biçin jî bi rastî. Belkî rojekê havînê em verim em çin müzîkalê. Müzîkalê kebiya min çûbîna lê sadece ji ber müzeyekê 60-70 dolar rastî li ber çavê min ne hewce ye. Ya. Li belê em çin Kurdistanê. Ez nixwazim nixwazim bêjim kîjan Kurdistanê hin bibînin em vîdeoyekê gelek xweş tê, pir xweş tê. Temaşe bikin. Hin temaşe bikin. Ka em biçin Sürprîz e. Sürprîz. Ew warî here ve nebikişîne. Arî ez venê te nakêşînim ha. Belava min a sor 5 qurîşe wê zêde vêde ye. Zer kesk kêm e kesk. Sor heye zer heye kesk kêm e. Kesk jî bila rengê çama bin darên hebin. Kesk û sor zer li me ye. Lê rastî rengê li pişte heye. Kesk û sor zer nîşan dide Sephora. Em reklama Sephorayê jî bikin. Tiştek bala min kêşe zêde marqên welê navûdeng vêdê nînê hinê hey ne gelek. Gel ji wan yanî butîk in yanî ne gele welê marqên hemî dera hey. Min vêdê nedîtîne hê. Sephora min dît disegî dî heyn şekşek heye. Kava heye wekî dî zêde nînin rastî. Keyfa min ji wê çendê re hat rastî. Em çunku em tiştên heremî dixwazîn her dem bibînî û û keşf bikîn. Wê ev wênegê ser dîwarî çêkîne rastî gelek xweşa min çû. Ev ên dibêje Legendary Corner, Legend Corner. Yên cihên navûdengê vê country muzîkê de navûdeng. Wêneyê wal wê dê çêkirîne. Firseta we çêbe guhê xwe bidin wan. Yên hêja ne. Rastî muzîka country muzîk jî muzîkek xweş e. Yani ez jî hez dikim. Çunku tu peyvên wê baş fêm dikî û xwedî wate ne gel peyvên wan. Rast e. Ne hema din berqê re muzîkê xweş dikin. Yek ji wan jî rastî ez guhê xwe baş didimê navê wî Alan Jackson e. Ew ê henê şewqa wî ya spî li wê de henê. Yê şewqa wî spî xuya dike. Ez muzîkê wî xweş hene ez guhê xwe didimê. Hêjan e. Yanî hegî nezanî rastî country muzîkê jî zaten bi country müzik binivîsin an Alan Jackson an Johnny Cash an Elvis Presley binivîsin wê müzikê we guhê xwe bidinê hînê bo îngilîzî jî baş e mûv karî pê hîn bibe çunku kelîme yek yek derdikevin rehet mûv karî fêr bibit. I'm at a gift shop peki. Tiştî mesela kovboy. Her dere tiştî gitar heye. Oo, nizanim kîjanê bikirim. Kengî em diçin erdekî em dixwazin bo bîranîna tiştekî piçûk bikirin. Arî? Tu vekî çi? Magnetekî. Magnetek ev ê bala min çû. Çi dibêje? Tu bêje slang yanî ew hine hine hevokê hine tu dirêj bêjî ya tu kurt dikî bi şeklê dî derdikeve. You all used to. Ya howdy bêjî ya. Bêjî hello how, how do you do? Howdy. Y'all, how did you? Over yonder. Sure enough. Sure enough. Right quick. Sure thing. Sure thing. Sure thing bro. Ka em biçekî meze bikin. Çünkü em magnetê dê neceribinin rast e. Tenê koleksiyona me de disekine. Yani tiştê belki gel tiştên welê derî bêjin çerm hatî diştin bide hene. Wek pêlavên wan ji me gotin ya botên wan hene. Bibêje. Ya gere bêjim gere tiştê ze bu xwarin û vexwarinê jî bî bîra bîra holder. En tişort hene. Tam biçin alî dî arî. Alî dî çê. Arî tu çi dedî kapısakan? Çend qeza? 16 dolar. 16 dolar. Pir şîrîn e. Ama em nakirin. O bikirin em nizanim valla. Dibêje. Aa. Xweş e. Xweş. Spî nabe. Keçik kuruk ne hevje ye. Tiştê wê şêwirîne yanî gift ji bo diyarî mût ka tişta bikire gelek tişt yê têkiliyê eleqedariyê muzîkê ne. Ev heye. Xweş heye. Ev zimbitiye heye. Deng jê tên. Gelek tiştên cihê cuda hene. Çi dî heye? Ha, bu wî ulav jî heye. Xweş e. Ev jî heye. Reng û reng tişt hene. Yani yani belli bajarekî müzîkê ji ber hindê gelek tiştê eleqedariya müzîkê wê zehf in. Çi dî heye? Wê piyano ye ev dê. Çi dî hene? Ez bar nakim. Bi zazekî dî biceribînim. O Kocê bayraqa me. Ew çawa bû? Ev yê duem e. Bayraqa me her bêjî. Ez hemwelatî Amerîka me çi bêjim me? Welatê min e. Ha. Ev yê Jack Daniels yani yê viskiyan e. Na wala ez bîrayê hez dikim. Çi diye heye? Ha, morî ser hene. Wallahi bayke serê ne bî bayke çê biniye serê o kiçê. Ev yê sermezano li vê de ne. Ev yê sermezano li vê de ne min gote. Ev çawa bû? Ez bim xwe. Ev hê serê o masterê li de hene. Ev reş bayke jingane. Vallahi belê jinan. Ka vî milî wê hîn hene tişt. Aynî ne lê. Mesela ev çane? Ez bicim xwe xweş e. Ez vî bistînim. Çend dolarî ye? Ez bar nakim deha bi bisekine lê ser. Kanê. 52 not û 9 sent. Xatirî te. Ne hewce tiştên giran. Ev yê zeriyayê çay çêbîne gelo? Ez dibêjim xweş e. Ka yek dudu gidî biceribîne. Çima? Kovboyî jî insanên baş in. Baş ji bo te di fîlman de temaşa dikî. Kengê hatin vir ne baş bû. Anyway. Vir em biçin lavok zaten derman ma. Yekê bila lavokê me ne bize. Ka ka lavok kuderî ka Me hêlo me roj hêloy tenê me bi hêloy tenê êk biravînî jî wê biravînî xwedê. Ez ê ez ê mala we bişewitînim. Çawa ne? Baş xuya dike ez bêjim qel li ser. Ka te çi dibêjî ka bêje. Ya Ya tamam xwe giran neke. Tişt nabêje. Vî pozî bide. Ka tişt nabêje. Ya ya xwe giran neke. Bêje melet merheba behsa Nashville bike. Bêhna jî xweş e. Ma gelo hin çima hin wisa popüler in? Bêje Rojo, bêje tişkî bêje. Nabêjî. Te maçî kî milet. Maçî maça xwe red kişa are. Maçê maçê maçê. Mr. Navdar ka hestî te bî ji min. Bêje ez carê ewil hatîme Nashville keyfa min zêre tê. Yek. Belkî vî hespê heniye heye vê ji xwe re hespî digerin. Kolanê wê xweş in. Bînî hespî digere. Pî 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 pî. Pî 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 hespî diçû mirov sar bîne, erebê sar bîne diçin. Xweş e. Wala xweş e. Em biçin. Ka em biçin. Mr. Navdar tu dixwaze kî derî beypijî? Te kîjan bala kîjan bajar xweşa? Bêje ez koçerim ez çi dera najîm. Thank you Mr. Navdar. Thank you Mr. Navdar. Woohoo! Herkes bizane Navdar hatiye. Rojê rabî erdekî jî li Nashvilleê wê bi Broadway da û Lower Broadway de vêje me alî te tiştek erdekî heye ev candy shop yanî cihê şîrnatî çêkirina şîrnatî ye niha girtiye li belê gelek meşhûr e alê tu bi piçekî were di nav de bibînî çi heye çi nîne alê ka were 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 piçekî nîşan wan bide çi heye ev fabrîka ye yanî her tiştî wir de çêdikin pir popüler e jî alî min xwest ez em bêm li belê niha girtiye belkî bo Christmasê û şev e rastî alî dî jî hin dibînin gelek yanî tijî tijî şekir hene pir pir tişt hene înşallah rojekê ez û lawik em ê bên em ê têra xwe şekirê bixwin ay îro me xwest ku bajarê muzîkê de vîdeoyekî çêkin em gel we jî parve bikin gelek spas ji bo temaşakirina we roj jî dibêje spas roj gelek kêfxweş e kolan kolan Amerîka digere înşallah roj rojekî biçe Ewropa jî Asya jî û Kurdistanê jî em her dem hevîdar in kî em wek yek malbatekî Kurd cîhanê her du hemî er de bigerin. Ez dixwazim gelek carek tî jî spas dikim bimînin xweşî de em vîdeoyê te yekê de ve bibînin. Bye bye.